Rêjîmê Esed çalakiyek ji bo şaxên Partiya Elbe yên navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Doh li nava bajarê Qamişlo û bi amedebûna emîndarê şaxê Hesekê yê Partiya Elbe Turkî Hesen, çalakiyek ji bo şaxê Elbasê yê Dêrik û Rimêlan û Qamişlo û gundewarê wê hat li dar xistin. Di civînê de Elbas tekezî li ser berdewamkirina karê xwe yê rêxistinî li navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê kir. Civînên Partiya Elbe yên Rêjîmê Esed ji destpêkirina şoreşa Sûriyê dawa ke îro li bajarê Qamişlo û Hesekê ranewestiyane û berdewam in. Serkirdeyên pilebilind yên leşker û wezîrên rejîmê jî berdewam serdana bajarê Qamişlo dikin. Niha jî di çarçoveya avakirina navçeya aram de behsa wê yekê tê kirin ku rejîm li Qamişlo bimîne û cihên stratejîk li wî bajarî di destê rejîmê de bimînin. Di van rojê borî de jî peyede li Qamişlo dev ji tablokirina otomobîlan li gorî rêveberiya xwe berda. Her wiha ji her dukana ku vê moleta rêveberiya wê bistîne, xwest ku ji rejîmê jî moletê werbigire.